Rewşeke cudabûnê di nav çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve dirust bûye. Bi taybet serkirdeyên leşkerî yên ku ji ber sedemên cuda berê xwe didin revê di riyên qaçax re di sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê re. Hin serkirdeyên leşkerî yên YPG û HSD yên ku ew bi xwe bingeha hebûna PYD'ê ne ya ferzkirî li Kurdistana Sûriyê û bi hevrêzî li gel hin aliyan li Tirkiyê berê xwe didin dîwarê sînorî yê konkrît li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê û li aliyê dî alîkarî ji bo derbaskirina dîwar bi wan re tê kirin ta xwe bigihînin Tirkiyê. Her ew serkirde û endamên hêza çekdarî ya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê yên berê xwe didin Tirkiyê hin caran tên kuştin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve eger PYD'ê bi reva wan zanî. Ji bo rêgirî li wê rewşa ku bi awayekî berçav belav bûye di nav çekdarên PYD'ê de, PYD'ê dest bi hilmeteke pişkinîn û dîvçûnan kiriye li gundên sînorî yên Başûr û Bakurê Kurdistanê. Û xelkên wan gundan bi alîkarî di reva çekdarên xwe de ber ve Bakur û Başûrê Kurdistanê ve tewanbar dike. Çekdarên PYD'ê yên ji nav rêzên PYD'ê direvin ber bi Başûrê Kurdistanê ve jî bi hevrêzî li gel qaçaxçiyên wê deverê xwe digihînin aliyê dî yê sînor ku bêhtiriya wan qaçaxçiya bi xwe endam û alîgirên PYD'ê ne û bi nêzîkbûn ji wê partiyê karê xwe yê qaçaxçiyê bi rê ve dibin. Ev hilmeta niha rû dide di nav PYD'ê de ne kevn e û ji serdema PKK'ê ve berdewam e, lê berê tenê rewşên tekane bûn û wê rêxistinê karîbû tirsa kuştinê di dilê wan kesan de biçîne yên ramana cudabûnê ji nav rêzên wê dikin û kesê cudabûyî li her cihekî ba dihat kuştin û gelek nemûne di dîroka vê partiyê de hene. Gelek ciwanên tevlî wê rêxistinê dibûn û ji ber poşmanî û vîna jiyaneke normal berê xwe didan cudabûn û revê û hin aliyên dî jî ji ber diziyê ji nav PYD'ê cuda dibûn. PYD baskê leşkerî yê rêxistina pkk û ji ber ku rêxistineke li ser bingeheke sist û lawaz ji birjewendiyên kesayetî û rêbaza ezîtiyê hatiye avakirin û di bingeh de rêxistineke nemirovî ye û dijayetiya pirsa kurdî dike, tenê kesayetiyên lawaz û bêrewşenbîrî li xwe digire û kesên ku mejiyê wan tê şuştin û tevlî wê rêxistinê jî dibe, tê perwerdekirin li ser heman îdeolojiyê û kesayetiya xwe ji dest dide, serbarî tevlêkirina kesên ne pispor û bicihkirina wan di hin waran de ku ne cihê wa ye. Ne cara yekê ye ya ku berpirsekî pilebilind ji nav çekdarên bi ser PYD'ê ve cuda dibe, lê ew yek bi berdewamî tê rûdan. Beriya niha jî Talal Silo berdevkê bi navê çekdarên HSD'ê yên bi ser PYD'ê ve ji PYD'ê cuda bû berê xwe da Tirkiyê. Hin caran û ji ber poşmaniyê ku kesin hebûn tevlî PYD'ê bûn bi armanca beşdarî di projeyeke bergiriyê de, lê piştî ku ew rêxistin ji nêzîk ve dîtin nikarîbûn berdewam bin di nav wan de. Ku ji wan jî Husamidîn Ewak, Emîdê ku ji Qesedê cuda bûye, ku Ewak piştî destpêşxeriyên wî di hewlên nêzîkkirinekê de di navbera aliyên kurdî de û veger ji bo rêkeftinên Hewlêr û Duhokê, raserî girtin û hewlên terorkirinê ji aliyê PYD'ê ve hat û ji ber wê yekê jî Ewak cuda bû û berdewam e di eşkerekirina nehêniyên PYD'ê de û siyaseta wan ya çewt. Ewak derbarî cudabûn ji çekdarên bi ser PYD'ê ve dibêje ku 40 serkirdeyên PKK'ê di dema şerê Efrînê de berê xwe dan Tirkiyê û nehêniyên tonelên Çiyayê Parsê û Efrînê eşkere kiribûn û bi her yekî re melyonan dolar hebû. Ji wan jî Heval Bekdaş, Heval Heter, Heval Siyamend, Heval Egîd, Heval Tolhildan, Heval Zagros, Heval Çiya Efrînî, Heval Sedîqê Eyranî, Heval Seyfiddîn, Heval Cemal, Heval Şihab û Ebû Şihab Heval Ceger. Ew zanyariyên ewak niha cih bi cih dibin û rev û cudabûn di nav çekdarên PYD'ê de bûye rewşeke giştî.